Serokê Emerîka dibêje ku petrola Rojhilatê Çemê Feratê di destê Emerîka de ye û Emerîka azad e di teamûlê de û peywendiya tu aliyekî bi petrolê ve nîne. Donald Trump serokê Emerîka piştî kolê gel Jens Stoltenberg emîndarê giştî hevpeymana NATOyê weke amadekariyê ji bo lotkeya hevpeymaniya Atlas li bajarê Londonê civiya di lêdanekî de ragihand. Rêxistina terorîstî ya Daişê hewl dabû ku bîrên petrolê li Rojhilatê Çemê Feratê kontrol bike. Lê di dema niha de ew bîrên petrolê di destê hêzên Emerîka de ne. Her wiha serokê Emerîka got, ez bi zelalî dibêjim gelek alî pêştevaniya kontrolkirina Emerîka ji bîrên petrolê re dikin û tu serbazekî Emerîkî li ser xaka Sûriyê nemane ji bilî wan serbazên ku bîrên petrolê li Rojhilatê Çemê Feratê diparêzin û petrol di dema niha de di destê Emerîka de ye. Emerîka bi azadane teamûlê bi petrolê dike. Serokê Emerîka tekeskiro got ku Emerîka pişt li Kurdan nekiriye. Eger hêzên Emerîka li Sûriyê neba, Kurdan nedikaribe ewlehî û azadane bijîn û Emerîka di dema niha de jî kar li gel Kurdan dike û neft kontrol kiriye. Berdewam Rûsya rexneyê li Emerîka dike û dibêje pêwîst e ew bîrên petrolê vegerhnebin kontrola rejîma Esedê û berpirsyarên Rûsya gotin ku ew li gel Emerîka di vî derbarî de di gotobêjiyan de ne. Emerîka di nehê cotmeha borî de dest bi vekişana hêzên Emerîkî ji Rojhilatê Çemê Feratê kir. Piştî ku êrişa Tirkiye bo ser her du bajarên girê Spî û Serê Kaniyê kir û şer û pevçûn û derbederî durist bû, îdareya Emerîka rexne li biryara Trump kirin carek din Emerîka ji mareyek serbazên xwe bi bihaneya parastina bîrên petrolê li Sûriyê bicîhiştin û di dema niha de jî berdewam Emerîka karwanên leşkerî dişîne Rojavayê Kurdistanê. Li gorî lêdwanên berpirsyarên Wezareta Berevaniya Emerîka, ji mareya serbazên Emerîkî yên ku li Rojhilatê Çemê Feratê bîrên petrolê diparêzin 500 serbaz e.